Guhdar û şopînerên me hêja ji bo gengeşekirina babeta krîza avê li Hesekê, min berê xwe dina bajarê Hesekê Rojavaya Kurdistanê niha peyamnêrê Rêbaz News Dara Ebdo bawakê zindî li gel me ye. Dem baş kak Dara. Eger tu behsa dawîn zanyarî derbarê pirsgirêka avê li Hesekê bikê ji me re. Belê spas Elî. Bi rastî karmêş ev nêzîkî 10 roj krîza avê li bajarê Hesekê dest pê kiriye. Sedema kirina avê ji hêla van grûpên çekdar ser Tirkiye ve ji serê gangê li dezgeha Elo. Bi pirsgirêk ne pirsgirêkek nuh her demekê yanî qut dikin. Lê vê carê taybetmendiya qutkirina vê carê çawa bû bi rastî yanî av ku xweşik bigihê Hesekê ji xwe ev dezgeha Elok ne tenê di Hesekê di her wiha bajarê Til Temir û gundewarê wê jî diva ku kêmanî 5 medexê avê bişuxulin bi hev re ji mehetê yanî 5 medexe bi hev re bişuxulin ku 5 ya 4 heta ku av yanî xweşik bigihê Hesekê her 4 roja her 5 roja dor bigihê taxekê. Lê vê dema dawî bi rastî kêm kirin tenê du medexe tenê dişuxulandin vê dawê kirin medexak tenê heta bi carkê qut kirin. Bi rastî êvara şemiyê dîsa hiştin ku mehete kar bike lê ne bi wê qeweta xurt qeweta avê xurt ana du medexe tenê dişuxulin Elî. Ev du medexe bi rastî têra Hesekê nake. Yanî îro ji roja şemiyê heta îro ev îro dişeme ji hîna av xweşik nedaye Til Temir. Divê dora Til Temirê xelas be nuh îca wê bidin taxê Hesekê rojê taxekê. Yani kak Dara kak Dara yani niha ji westegeha Elok ya li serê Kaniyê du midixe tenê pêxistina ew av wê bidê Til Temirê piştre bidê Hesekê û ji şemiyê ve heta weke niha av negehe Hesekê. Belê zanî Elî çawa ye yani ana ez bawer dikim ku du midixe tenê bên kar anîn yani her taxekê encex 10 roja dor bigê. Ev jî pirsgirêkeke. Yani gavak 4 medexe 5 medexe mesela em bibêjin her 4 roja her 5 roja av bigê taxekê wê daribin xwe bide birînin lê nû xezanê wan hene. Ka go her 10 roja yani wê çend xezan yani divê her malekê ji xwe re 5-6 xezanê avê pêşbermî bikirin heya go têra wanî 10 roja bike. Nemaze yani va em ketin havînê de ana ji ana pêve xelkê mukeyfê avê bişuxulînin yani her mukeyfekê kêmanî rojê bermîlek av xera dike. Rastî yani wisa bimîne hîna ew pirsgirêka avê hîna krîza avê ser du medexa tenê bi rastî hîna çareser nebûye. Divê medexe xweşik bişuxulin heta ku ev krîza avê li Hesekê bê hilanîn. Belê gelek spas Dara Ebdo peyamnêrê Rêbaz News bajarê Hesekê ser va zanyariyan em pêviyan ku çareseriyeke yekcarî ji bajarê Hesekê re were danîn. Bi rastî jî ev e bêtirî salekê ev krîz li Hesekê berdewam e û xelkê me li Hesekê rastî gelek êş û azaran tên. Gelek spas kak Dara li ser beşdariya te.